Li bajarê Amedê û Bakurê Kurdistanê dema çinîna zewiyan dest pê kir. Bîçerketin ser erdan û dest bi çinîna genim, ceh û nîsk kirin. Li gorî cotyaran li gor salên borî îsal hilberîn başin. Lewra dibêjin di salên par û salên boriyê de hîşkayî hebû. Genim û zewî ji ber nebarîna şiliyê giştik şewitî bûn. Lê îsal her çi qas şilî di meha xwe de nehatibê jî dîsa jî şilî hebû û hilberîn jî başin. Li gora sala çûnê baş e. Sala çûnê vî erdê ana dî bîçer di nav da bû. Di vî erdê sala çûnê bîçer neketê me tew neçinî. Yani şewitî em werbêjin. Şewitî ji bê baranbûna. Îsal di meha gulanê da baran zêde hat, di Nîsanê da yalnız di Nîsanê da baran nat. Şimdi wexta di Nîsanê da genim ce di Nîsanê da bi baranê tê, di gulanê da jî bi bahê tê. Îja di meha Nîsanê da û di baran nat, di meha gulanê da zêde hat. Dîsa jî li gora sala çûnê ji sedî sed û pêncî zêdeyî. Li gora salê her sal dîsa kêm e. Cotyar dibêjin li bajarê Amedê îsal nîsk li gor ceh û genim baştir bûye. Lê li hin bajaran jî ji ber şiliyê genim baş hatiye çinîn. Daneyê genimê tije û girs bûye. Li hin ciyan jî daneyê ceh tije ye. Îsal sala nîska bû. Nîsk têr baş e. Nîsk done pêr me nîska çinî donumê cî hey 200 kilo, 220 kilo, heta hinkî cotkara 270 kilo jî serê donumê rakirî. Nîsk winzanin gobre naxwaze. Ji ber bê gobre tê ajotinê cotkar ji îsal li Amedê dora 700,000 donum bi nîska tiyavetinê. Hêjayî gotinî ku bajarê Amed navenda Cotyariyê ye. Ji aliyê nîskê Sorve jî bajarê Amedê li hemî Tirkiyeyê li dereceya yekem de ciyê xwe digire. Li seranserê parêzgehê ji her donûmê de 200 kilo hilberîn hatiye bi dest xistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.